Çaxê we bi xêr guhdarê hêja em îro li gundê Robar ya mêvanê Yadê Nadiya ne Ciya Ehmed in. Em hatine jiyana wê bidine xuyakirin, jiyana ewilî û ya niha ka bi çi rengî derbas dibê çaxê te bi xêr Yadê. Xêr û silamet ser çava hûn jî bi xêr hatin. Wey tu sax bê Rebî. Hûn çawa ne? Baş im elhemdulillah tu sax bê Rebî. Deka jiyana xwe berê ka tu bi çi rengî gihayî bavê zaroka û emrê te çiqa bû, tu bi çi çi rengî gihayî bavê zaroka heke berdêlî bê heke bi next bê em dixwazin tu bidê xuyakirin û zor û zehmetiya xwe berê jî jiyana berê bide xuyakirin û ya niha jî. Xwedê zor û zehmetiya berê berê tişta em gihanê de em gihane paleyê em gihan sewalê mala bavê min hebû weke dibêjin mala bavê min giran bû mêhvan bûn sewal bûn di malê de ez ya mezin bûm. Emrê te çiqas bû nga tu zewicî? Emrê min dor sihî û do siya bû nga ez zewicî. Tu bi next bûyî an berdêlî? Bi next bûm. Ji xwe next jî nîne ewa navê dibê next weke. Berê wilo bû. Ê bi Xwedê tu bikê nekê hingî şoxil hebû. Ev teqrîbî çend sal e an tu nizanî? Ev ketiye sala dozdehê de, 11 sala sala dozdehê. Malbata te ji ku bûn? Malbata malbata me dibêjine de li aliyaya gundkê Teyîb Neqeba Dêrnaxê û Kêşikê de ye. Malbata me li wê li wê dê li mentiqa Girkê Legê ya. Xwedê şixulê berê paleyî bû, sewal bû, mal bûn, berê pîrekê berê zarok hebûn. Xwedê ez ya mezin bûm, ciya xwe re alîkar bûm. Zarokê hûr bûn. Em çûne. Pezê we kî de pezê we hingî hebû? Pez zehf bû. Dewar hebû, pez Pez hebûn, çêlek hebûn, terektor bû, zarok bûn, mal bû. Bavê min jî di şirketê de bû. Xwedê Teala me wî tev de efû kê. Rehma Xwedê lê bê. Miyê me tev de. Tu bikê nekê ya mezin û di malê de û Gelek teebî. Barekî giran e, erê min hot teebê. Erê rast. Û gundin û zarok bûn û mal û paleyî û şixul. Xwedê heta weke gotî me karîbû ew şeş sala jê em çûne medresê jî. Di wî wextî de em şeş sala çûn jê pê de medrese dûr bû li Dêrneaxê bû weke niha wasta nebûn, pîkab nebûn. Em hew çûne medresê. Heta weke dibêjê. Zirûfê we hew hile. Hew me karîbû a. Piştî wê ne ez çawa gihame zilamê xwe, zilamê min ew bi xwe ji Robariya ji gundikê Teyîb bû. Pîreka wî emrê Xwedê kiribû. Pîreka wî ya ewilî dibû keçxala ciyan. Zarokê wî hebûn. Hat xwe Xwedê Teala kire nisîb. Nasîbûn hate we. Ev 11 12 eva ketiye sala dozdehê de el vir im. Zarokê camîr hebûn? Elhemdulillah heşt zarok bûn, pênc keçik bûn û sê kurik bûn. Û elhemdulillah ê min jî yeka çar kurik in û pênc keçik in. Keçika min şehîd ketiye niha çar kurik û çar keçik in. Serkeftin bî serê we sax. Sax bê Xwedê ji te razî bê ser çava. Xwedê jiyana me li vê derê jî zarok bûn. Barê te giran çî bû? Tu ji berê bêhtir hez bî ha? Vê cema me çikin elhemdulillah em ne poşman in. Zarokê te niha hinek hemû zewicî ne an hê hinek mane û hinek çûne? Xwedê zarokê min du kurik mane yek Yê destê ewilî yê de camîr destê ewilî. Yê ewilî du kurik zewicî ne û Xwedê ji te razî bê û keçikek şehîd ketiye û sê keçik zewicî ne û yek maye û du kurikê min ne zewicî ne nav yek Nav YPK'ê de ye û yê dîtirê piçûçika sefê sê çarê ye. Xwedê ji te razî bê, Xwedê we jî bihêlê. Elhemdulillah em ne poşman in. Zarokê me qîmet dine me û weke dibêjê yanî keda me û te'ba me belaş neçû. Taca serê we ne înşallah. Sax bê, Xwedê ji te razî bê. Elhemdulillah zarokê me weke gotî Xebera me de ne, qîmet de ne. Niha qehra wa gelek heye. Rastî dilê min ho têşê ser wa. Ne weke berê. Berê mesela zarokê min ho hebana her keskî çû ser şixulê xwe ev qe nexweşî erê em bin zilmê de bûn ji berê de. Lê ez dibêjim halo qehra halo mezin gelekî nebû. Xwedê qehra mezin halo nebû tu bikê nekê niha zarokê me tev hemû di nav vê herekê de ne. Tiştek çêdibê. Xwedê ver em hoj qehra narazê. Şerek çê dibê. Her zarokek em hol derekê ye Xwedê em hoj mitala pê ve nake em hoj yanî mitala wa dikî. Vêce elhemdulillah zarokê me di ber Kurda de dikin, di ber şeref û namûsê de dikin. Elhemdulillah. Welatê xwe dikin. Bera xwe welatê. Ji bo xwe welatê we ye, ji bo taca serê we ye ji we re bine roj û ronayî li pêşiya we. Elhemdulillah. Wekî bav û kalê me ji me re kirbana zarokê me îro nediketine destê dijmin de, dijmin halo li me nedikir. Erê bi Xwedê rast e. Helbet divê hinek bikin. Yan min ho bike, yan dê û bavê min ho bikin, yan zarokê min ho bikin. Vêce ne dê û bavê me kirin, ne me kir, ber kete ser milê zarokê me de. Erê rast e, wallah rast e. Û mecbûrî ye mamê çi kin. Elhemdulillah. Niha weke xweşiya niha niha şixulê niha tu çi karî dikî di malê de yanî? Bi Xwedê çi karî dikim, bi Xwedê min çêlek ne min hebûn, bi Xwedê pişta em tê şê dîsik mir çêbûn, Xwedê çêlek yê me firotin yê mirin, bi Xwedê ti karê heywan nema ji me tê. Ev e karê malê ye. Xwarineke, mala, zarok in, heke carna min hinek şînî diçênin, teyrikine me hene, mirîşk in û ew in. Ha Xwedê min ji vî karî pê ve em nema karin bikin. We zeytûnê xwe, bixçê xwe jê kirin darê xwe ew ê we. Xwedê zeytûnê me bi xwe nînin. Lê bes darê me yê dî hene, yê menga ne, yê tirî ne, yê hinara ne. Ev hene. Lê wekî tirê zeytûn me zeytûn nînin. Niha wextê zeytûna ye. Yê me nebûn wela wê rojê em çûne Sêgirka Cemala me dikam yê wê hebûn me ji xwe re ji wir anî. Niha wextê mûsimê zeytûna ye. Niha wextê mûsimê zeytûna ye. Weke xwarina niha berê we ekî de şixulê dankuta bû, kutilka bû, rojekê mesela nehk bûn. Ê niha ha niha tu neçê dikanê ez dibêjim bawer dikim Tê li firavîna xwe mênê heyî. Ê Xwedê berê ne weka niha bû. Berê ha niha serê distanê yê dermalekek yê dobane me digirtin. Çiqas saliyê me li cem mala bavê min nehgonek û kavirek bavê min digot kavirê jî ji ber dihun yê golka ziwa ye. Kavirekê jî a kavirekê jî pê re xwe yî kin keçam qenem duhnê wê li nav xwin yê golka ziwa ye. Êm ho digurand yê cam kirba qelê û êm ho weke gotî kirba berada de, kirba firêza de. Her wextî ne weke niha bû. Hazir bû têkê kotirg têkê dan têkê wilo çêkê camêrek çi wextî hatiba ne weke dibêjî me li haziriyam ho hebû ne weke niha bû. Weke te gotî niha tu neçê dikana tu heger her roj jî neçê tu du roja roja siya tu neçê Te nikarî. Xwe mênî heyî. Te nikarî. Bawa mênî heyî. Te nikarî. Na tişta ne em. Berê berê ya dê weke va çêkirina kutilka. Niha berê niha hina bi çi rengî we çêdikir û niha bi çi rengî wê tê çêkirin. Hemû kes ne weke hev çêdikî ha. Xwedê em heseb insan hinek jê dîsa hûrika û hinek genim hot qeşêrê dikê danim hot hevlî dikê û hinek hejiyê kelandî dikin. Hinek hej yê sohirkirî dikin. Yanî her însanekê tebîeta kêfa wa ji weke gotî yan hinek kelandî ne, hinek dikine firnê de. Her yekê weke gotî li gor teleba. Berê tê bîra me ciya min carê darik darkê hinara yê tuwa diqeşartin, dixistine binê beroşê xwe de. Û tisafitandîn lo bi rêz çêdikirin û qedehek zeyt dikire binê beroşê de û yek av bi hilmeyî çêdikir ma çiqav xweş bûn. Xwedê me ew em ne Wa renga çê nakin. Mantiqa me me bû me nedît. Mantiqa we û negane hilmê. No Xwedê em negihane wê ne me nedîtiye belkî hebû jî yanî mantiqa me çênedikir. Niha ev goştê berê dikirina salika de. Daliqandin xaniya ve. Ew goşt dima paqij ez dibêjim gereke nema bê pa an. Zanî çelo ne Xwî dikirin. Paqij dima paqij çima dima paqij? Xwê hişk dikir û kî wextî de? Xelkê dal çile de. Serê heyva dozda bû ne. Çile bû her der cemidî bû. Yanî her der dibû berade her der dibû firêze. Mêş nebû. Ew salek Hemû hevîrdorê wê ne tehwiyê tê de bû, vücuda qepalekî wilo paqij digirtiyê de. Ji ber edû ma edû tiştek jî meselen mêş, wî wextî mêş jî nînin. Dinya sar e. Xwedê ciya min çê dikir, vêce wê ênê nimênekê nav avê de. Ew şorbûn jê diçû. Ew şorbûn jê diçû. Wê kelekê diyê de wê avê rijênê ji ber şorbûna zêde çê dikir bi Xwedê gelekî xweş bû. Ne waya. A. Çiqa ku ew goştî wilo bike zêdeya qavêga xweş bû temayî. Xwedê me dixwar temayî gelekî xweş bû. Walla xwarina berî ma weke ya niha ye. Niha niha tehma xwarinê nîne. Tu bacana dixwî weke tu kayî bixwî. Tehm ji binî li xwarina niha nîne. Ê bacan hemû ser mewadê kîmyayî ne. Hemû ser dermana ne. Tê sematkê qena bixarekê çêbin. Wê şînok dan wê Derman kirin qene şînokê xwe neweşênin. Wê piştre bûne bas wilo piçekî li bê sor ketine tê wê dermên lê kin qene tev de sor bibin. Întaciya bibê yek pev re werê firotin. Ê berê ne wilo bû berê wê zibil kiribane nav de zibil tebîî bû. Wê av kiribe av dabana heta ewa bacana ser kêfa xwe kerrik dabana. Heta çila heta çila carê rehmetiya diyam salikek Kerrik jî dikirin, tanî dikesidandin, zistana vê ca ew qet ku ew tevlî hev dikirin. Ma heqa xweş bûn. Niha ez dibêjim ya Rebî şikê me ev jinê me halo şixulê va jinê berê dikin. Ez bawer nakim. Dikin eva lekê biçûçik de cih de heke nemê ne guhdar wê xirab bê wê avê jin. Ê wilo ê wela pîrekê hingî weke dibêjê xibra bi wa re hebû, jêhatîtir bûn, tecaribê wa hebûn. Îtîmada wa ser wa bû. Niha yanî mûnetê xwe dihlandin weke niha dikan û ev tiştê tîcarî nebû. Niha sibeha akîde tê bîra te. Mala bavê te vêga wa jî carê nedirabûn beroşek nîsk lê êgir nedikirin. Ev qehwa sibeha bû ha. Bi xwedê em negihane nîskê yanî belkî ciya min digot ciya min digot digot sibeha me dirabû Ewilî me nîsk çêdikir. Bes yê me bi Xwedê me çê nekir. Em rabin bêjin me çê kir. No. Ekîd e tu ne zû bezewicî. Tu di dema nîskê beroşa sibhê de tu jê xilas bûyî. Bi Xwedê me ew nedît. Erê Xwedê lê ne bes şixulê dîtirê Xwedê me têra xwe. Carî wilo kiçikayî min siwal ciya xwe dikirin. Min digot dê niha siba carî we çi taştê dida me. Nîvişkî çêleka danî ber me, elmuhim zeytûn bûn, mast bû, penîr bû. Min digot, min digot ez naxwim. Xwedê dilê min naçê va tişta hemû. Digot lê min digot hê kavê neçêke. Digot nexwe berê tu ji dêla me va tê çi kiriba keça. Min digot weke çi ya dê. Digot berê ma dirabû beroşek nîsk çê dikir keça. Ma dibarda min sefekê di û xirre xirra kevçiya li serê hev didan û têr dixwarin. Çav hev dikirin têr dixwarin. Wilo şidehayî bûn, qewet bûn, dirabûn xîret kirin bişixulin. Ne ça hebû ne tiştek em çadanê çayê ne me nedipirsî. Niha niha em bi we re heyirî ne nizam çi bikin. Ê nîsk nebû hema her ew nîsk bû. Feqîra mecbûr bû tiştekî dî bedîl nebû. Wê ji xwe Dan bû nîsk bû. Ê ew bû her ew. Tiştekî dî tirê nebû. Berê niha weke berê mûnetê xwe dihilandin. Ez dibêjim bawer bikim vêga çuwalek dan dihilandin, di dosa ava dihilandin. Ê wilo nîsk. Ancak têra we dikirin. Ancak malê berê malê kufle dibûn carna du bûk di malê de bûn, sê bûk di malê de bûn. Ê û weke dibêjê mûnetê malê gelek dihilandin. Xwedê tê bîra min me di beroşê saver dikeland. Me îsal jî îsal jî me dest bi savêr kir wala. Xwedê me jî çêkir. Me çêkir tu sax bî. Ê me nav çend sala evê ticarî miho dikirî bi Xwedê îden miho nedixwar zarokê miho jî nedixwar. Dilê miho neçûyê nema zaroka jî dixwar. Erê wala. De înşallah em ê li dema xwe berê vegerin, li xweşiya xwe berê jî em ê vegerin û ev qehreha jî înşallah bi qeweta Xwedê, bi qeweta qeweta vî hêzê me yê hêzê me yê xwert bi izna Xwedê em ê bi ser bikevin. De Xwedê bikê. Û keda va şehîde jî bi ro de neçê û serokê me azad bibê, em serokê xwe nav xwe de bibînin bi keyfeke xweş înşallah bi izna Xwedê û Xwedê vî dijminî bişikênê. Amîn ya Rebbî. Em jî bi xêr hatina we dikin û ser çavê me hatin û ser serê me hatin. Em jî hêvê dikin xûna va şehîda li erdê nemênê û keda serokatî û îşellah berdana serokê me bê em halo lev bigihine hevdû û em serokê xwe nav xwe de bibînin. Îşellah nêzîk û ne dûr. Û her û kêfxweşî em dîsa lev bigihine hevdû ser çavê me hatin ser serê me hatin. Û spasiya te dikim, spasiya dengê te jî dikim. Îro em li gundê Robariya bûne mêhvan, em gihana xeleka xwe dawiyê û saeta we xweş lê guhêdar kirin.